نویسکار و روشنبیرên Kurd Rojavayê Kurdistanê êrişa dewleta Tirkiyeyê û komên tundira û yên pêv girêdayî li ser Efrînê û her wiha gefên dewleta Tirkiyeyê got kantona Efrînê dagir bike bi tundî şermezar kirin û daxwaz kirin ji hêzên siyasî yekrêzî û li pişta şervanan bisekinin beramberî êrişa dewleta Tirk li ser Efrînê. Dijminê sereket mînin ewana Tirkin hetanî anaka dijî Kurdan ticarî Tirk nahêle gitik yaneke Kurdî çê bibe. Ji ber wilo ev dagirkirina wana çi di Rojava de be ya hetanî di başûr de be ya li bakur be ewana Tirk siyaseta wana Kurd negin te bercewendiya xwe negin te heq mafê xwe yanî divê nade. Ji ber wilo jî yani destwerdana Tirkiye a şevê de tobarankirina Efrînê wana em lê nerin avaya yani dagirkirineke leşkeriyê di hundirê erdekî dûrî wanayî yani destwerdaneke di karûbarên miletekî dide avaya dibe tiştekî jê şermezariyê û em lê nerin bi rengekî dijminatî û divê ev dagirkirina wana yani paş diveger û Kurd karibin yek bin dijî wê navsekinin. Hemberî êrişa Tirkat birastî ez protesto dikim, ez şermezar dikim. û gelekî şerm jî yanî ji dewletek wek Tirkiye re gobê bixwaze tadîl milleta bike û li xelkê bike. Efrîn Kurd e, milletê me yî Kurdî têde ye û wê bimîne bajarekî Kurda bi hunera êgê wek dibe berevaniyê jî diber dibike wê Kurd bin. وەک یەکیتیان نویسکاری کوردستان سووریا دی سووریا دەم وەک ڕەوشەنبیر وەک نویسکار ئەم vê داگیرکردنا ترکی د ئەردی سووری و ونەخاسم ئەردی کورداد ئەم دبینین داگیرکردن احتیلاله و ئەم دژی وێنێ و هەلوەستا ما گەنکی بدەست مەکەوێ ئەم جی وەک شەروانە ئەم پێ شەروانە بسەکردن و ئەم ڕێڤەبەریە بەر وڵاتی خۆ بکن ئەم دبینین ترک دژمنێکی کەڤنش کوردارە و تجاری ناخواز کەیانێکی کوردی چێ ببێ و چش مە بێ ئەمێ دژی ترکا بسەکردن. Ji destpêka grîza Sûriyeyê dewleta Tirkiyeyê berdewam e destwerdana xwe de divê grîzê de. Tenê dijîtiya mafên Kurdan li Rojava û bi dehê caran berpirsên dewleta Tirkiyeyê siyaseta xwe ya dijî mafên Kurda eşkere dikin li ser alavên ragihandinê. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.